Rojek maye bo hilbijartinên nîvdemî li roja Sêşembiyê, berbijêr bi pêşbirkêyên mezin dikarin biryarê di hevsengiya desthelatê di Encumena Sînatoyê de bidin û bersiva dengderan bidin. Li wîlayeta Arizona pêşbirkê navbera Sînatorê Demokrat Mark Kelly û rikeberê Komarîxwaz Blake Masters e ku Trump piştgiriya wî dikit. Ma qey tevgera Komariyan miriye? Tiştê ku pitir xema min e, demokrasiyeta me ye. Roja Şembiyê li wîlayeta Pennsylvania Serok Joe Biden û Serokê berê Barack Obama li Philadelphia hatin cem hev bo piştgiriya John Fetterman. Truth and facts and logic. Rastî, lojîk û aqil û rewşên baş di sindoqên dengan de ne. Demokrasî bi xwe li ser sindoqan e. Erk mezin e. Her wesa Serokê berê Donald Trump li wîlayeta Pennsylvania ji bo berbijarê Komarîxwaz Mehmet Oz piştgiriya xwe nîşa da. Ger we bivê rê li hilweşana welatê xwe bigirin û xewna Amerîka biparêzin, divê hûn vê sêşemiyê dengê xwe bidin Komariyan. Her wesa pêşbirkêyên tund yên Sînatê li Nevada, Georgia û Washington hatin kirin ku Komarî hîvî dikin Demokratan hilînin. Di vê navbirê de Serok Biden seredana New Yorkê kir. Ew li zankoya Sarah Lawrence ya Bakurê Manhattan digel parêzer Kathy Hochul kom bû. Raporta Tia Hernandez, Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.